تەوی ڕەوشە زەحمەت لە ڕۆژاوایە کوردستانی gelek قەهرەمانên بەهرەمەند دووارێ وەرزشی de derdikevin û li ser asa Sûriyê pileyên bilind digirin. Yek ji wan qehremanan keçeke Kurd e ji bajarê Hesekê navê wê Şêrîn Mişel Osman e li îstikvana werzişa karatê ye. Şêrîn Mişel Osman ji tora medyayiya Rûdawê re ragihandiye ku di gelek kêvîrkiyan de beşdar bûye û hejmarek ji medalyayan wergirtin e. وز gelek بطولata de beşdar bûm û gelek medalî jî wergirtin. Ez li butûla herî dawî li bajarê Laspiyê bû ez bi Kapten Reza Şexnusrê û Kapten Ehmed Omar li war çûm. Zêdeyî 1200 li îstikvan beşdar bû û zayekê min derketim ser asta Sûrî û medalya zêrîn wergirt û ez vê serkeftinê diyarî bidîme. داویترین سەرکەفتنا شێرین 29 جوتمەها 2022 bû di kêvîrkiyekê de li ser asta Sûriyê li bajarê Lazıqiyê pileya yekem derket û medalyaya zêrîn wergirt. Rahênerê wê jî ji Rûdawê re behsa vê yekê dike. Şampiyona Şêrîn behsa Nadiya Hilal re me re hatibû Laspiyê beşdarî şampiyona Sûrî bû ya Dewrîl Mumtaz encama yekemîn anî di wezna xwe de Şêrîn weka keçeka Kurd gelekî jê hatiye. Ez jî weka rehînar me tîmek bixwe re birbû ez û rehînar Ehmed Omar ew tîmê me beşdar bû di munafesatê wê de me 9 medalî encam anîn 3 zîv û 6 bronz. Şêrîn Mişel Osman ji dayîkbûya sala 2003 li gel malbata xwe li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê dijî û di çalakiyên xwe yên werzişî de berdewam e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.